Partiya Demokratik'e gelen HDP çalakiyek bi navê ji bo herkesî adalet da dest pê kirin. Hevserokên HDP Pervin Buldan û Mithat Sancar nûnerên partiyên siyasî, serokên rêxistinên demokratîk û gelek kesên din li otela Neva Palas hatin bahevudin. Her du hevserokên HDP pêk va daxuyaniyek dan û naveroka vê kampanyayê eşkere kirin. Hevserokên HDP ragihandin ku li Tirkiye li ber kêmasiyên maf û azadiyan ew vê kampanyayê didin dest pê kirin. Mafê herî bingehîn evlekariya jiyanê ye. Em dibînin ku ev maf serî de hatiye bin pêkirin. Dîsa mafê aborî, siyasî, çandî û wekêvî jî ketiye navxeteriyê. Evana hemû li Tirkiyeyê ji bêedaletiyê pêktin. Li vî welatî her ku diçe xizanî, bêkarî û bêedaletî mezin dibe. Gerçek adalet, gerçek adalet değil. Adaletsizliğin derinliğini ve büyüklüğünü bêedaletî di vî welatî de ti her qadê de xwe diyar dike. Geşedanên Tirkiye wê yekî gelek baş dide der. Piştî Covid-19 ew bêedaletî li ser hemû civakê hata belav kirin. Ev kampanya ji bo herkesî demokrasî dê çar meh bidome. Li gelek şarên Tirkiye û Herêma Kurdan HDP dê çalakiyan li dar bixe û serdana rêxistinan partiyan û gel bike. Parlamenterê HDP ji bo dengê Amerîkayê ev kampanya wiha nîrxandin. Yani îro em dest bi çalakiyekî kampanyekî mezin dikin, em dibêjin ji bona herkesî edalet lazim e. Îro bingeha hemî pirsgirêka bêedaletî ye, zulme, zordariye, li hemberî gelê Kurd mafê wan bin pêkirine. Ji ber wê îro em dest vê bi kampanyayê dikin. Gerçek adalet, gerçek adalet değil. HDP Partiya Demokratik a gelan em jî kampanya ki nû didin pêşiya xwe, kampanya ki ku yê çar meha berdewam bike. Li ser hinekê em bêjin rojeva me de tecrît wê hebe wekî tê zanin wiha li girtîgeha grevê birçîbûnê berdewam dike. Dîsa li greva İmralî li ser Birêz Öcalan ev 21 salê tecrît girankirî dê meşandin û ji bo şikandina vê tecrîtê grev berdewam dikin. Hevdîtinên HDP di van deman da li gel partiyên opozisyonê didomin. Di rojên pêşiya me da HDP him li gel Serokwezîrê Berê Ahmet Davutoğlu û him jî li gel Wezîrê Aboriyê yê Berê Alî Babacan jî dê bicivin. HDP bi van hewldanên xwe dixwaze ku qada demokrasiyê berfireh bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.